Ev e bavê miletê Kurd. Di bin dirûşma Barzanî nasnama kurdewariyê û damarê kesatiya Kurd e. Encûmenê Niştîmanî Kurd li Girkê Legê roja Yekşemê rêkeftî yekê Azara 2015 an di hola Memozîn ya Dîlanî û bi amadebûna jimareke berfereh ji kesatiyên olî û nûnerên partiyên siyasî û civakî û rêxistina Aşûriya Dîmoqratî li Sûriye vejîna 36 salvegera koça dawî ya Barzaniyê Nemir hat kirin. Bi vî rengî herî hêja, bi hemû rengê siyasî û bi hemû rengê civakî û kesayetî û olî ev nîşana wefadariyê welatparêziyê ye. Cihbicihkirina hêvî û gazindê Seydayê Barzanî Seydayê Nemir e. Xuya bûye dibêjin li jore li vanî Hecî Kurd pêşiyar bûne li her hêlê li cîhanê. Dibêjin gelekî hozane bi hemî tiştê dila zanê, dibêjin kes te nas nakî. Gelo rast e tu Barzanî? Canî hemî bexo bihişt û mêl û kanî, şefal û şal û şabûna zegewrî, hemî zorên ji rengê axemanî. Me îro wek Encûmena Xwecehî a bajarê Girkêlegê 36 saliya koçberkirina Barzaniyê Nemir me îro li bîra xwe anî. Ji ber wek xuya ye Barzanî awa nasnama miletê Kurd, hêviya me awa ku ew dara ku Barzaniyê Nemir av dayî nêzîktirîn dem de seha xwe bidê her çar parçeyê Kurdistanê. Rastî jî di vê bîranînê de rojek dîrokî ye. Her canibek ji wanibê heyata jiyana rehmetiyê Barzanî çîrokek sax e. Yanî em ser çi aliyê heyata wî bisekinin em karin rûpela ji dîrokê ser binivîsin. Bi rastî tişta wî ji Kurdan re kirî yanî nayê wesfedan û em nikarin wesfê wî du gotina sê gotina bêjin. Bavê netewa Kurd e, Kurd wî hatine naskirin û em car dî bejna xwe li ber wî tewêrin û li ber hemû şehîdê azadiyê. Nemir û Berzanî nemiriye. Her kes ji me Berzanî ye. Va Serok Mesûdê Berzanî îro kar û xebatê ji me re dike û em ne bêxweyî ne û em namînin bêxweyî. Bila Kurdê me dilxemgîn nebin. Em ev helkeftina hinê ne kêm yê helkeftina zayîna wî ye û serê me Kurda hemû sax û her dem em bi pêşveçûnê ne înşallah. Navdarî û qehremaniya Barzaniyê Nemir piştî 36 salan ku li koçbarkirinê ku ma di dilê her kesekî de li her çar parçên Kurdistanê. Bo wê jî em dibînin îro li bajarokê Girkê Legê bangewaziya Encûmenê Niştîmanî Kurd milet bi tevayiya xwe vê koça dawî li bîra xwe tînê. Barzan Hisên, Girkê Legê, Ark.